Gelek kes yên heyn gazindê ji zarokên xwe dikin û gazinda xwe dibene dev xelkî ku zarokêt wan qedrê wan nagirin û mafên wan cêbecê nakin. Belê wan ya ji bîr kirî ku her dayik û bav in egerê xirabbûna zarokên xwe. Çunkî wan xemsariya kirî di perwerdekirina zarokên xwe de. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we selem dibêjî, Hindîke zarokê te ye mafê li ser te heyî. Ji wan mafên zarokî jî li ser dayik û bava ev ne. Êk, Helbijartina afreteka baş bo hevjîniyê çunkî dê ew afret bîte dayika zarokên te û perwerdekera wan. Du, Helbijartina navekê baş bo zarokî. Sê, Quranê fêrî wan biket. Çar, Fermankirina wan bi nivêji di wextê wê de û perwerdekirina wan li ser rojîgirtinê û îbadetên dîtir. Pênc, Wan ciwan perwerde biket li ser rewiştên ciwan û tûre û rewiştên şer'î. Şeş, Fêrbûn û daxwaza zanînê li ber wan şirîn biket û harîkariya wan biket li ser vî tiştî. Heft, Parê pêtivî bi wan bi mezêxît û pêtiviyê di wan bû cêbecê biket. Heşt, Dadperweriyê bike di navbera zarokên xwe de di diyarî û bexşîna de. Ji ber gotina Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem demê dibêjît, Teqwa Xwedê Teala bikin û dadperweriyê di navbera zarokên xwe de bikin. Neh, Fêrkirina bîr û bawerên dirust û dûr ji şirkê û bîd'a. Xwedê Teala dibêjît. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Vêca her kesê xemsariyê di mafên wan de biket û pişt guhê xwe ve bihavêjît, dê nexweşiya vî tiştî bînît di dinyayê de û dê guneha wê jî bînît li roja qiyametê. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem dibêjît, Hema hind guneh têra mirovî heye ku mirov wan kesa pişt xwe ve bihavêjît û giringiyê pê nedet yên ku jiyara wan li ser mirovî.